Doktor Nasir Hec Mensûr, Rêveberê Navenda Sûrî ya Lêkolîn û Diyalogê li gel me amade ye. Doktor dema we xweş be, yanî we guhdarî kir, me agahiyek belav kir ku hikûmeta veguhêz pêşnûmeyek ji Rêveberiya Xweser û Qesedê re şandiye, lê belê rêveberiyê lê neriye ku dîsa di navendiyê, di merkeziyetê de israr dikin li gor agahiyên me bi dest xistine. Hûn Çawa van gavên bi vî awayî dixwînin ku bi rastî jî tiştekî nû bû di navbera Şam û Rêveberiya Xweser û Qesedê de çêdibe vê gavê? Silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanan re. Bi rastî em li hember hember mijarekê, mijarek gelek mueqed in. Komplekslî ye, gelek alî ye. Ne tenê hema aliyê Rêveberiya Xweser û û û hikûmeta a nuh a Şamê de hatiye çêkirin. Eva hemî aktor tê de ne. Ê Rojhilata Navîn, Tirkî tê de ye, Îsraîl tê de ye, Amerîka tê de ye, Fransa tê de ye, Îngiltera tê de ye, dewletê derdorê tê de ye, Îsraîl tê de ye. Evana giş hemî hêz di nav hundirê hevdû di hundirê sîraekê de ne. Vê meseleta hanê derdikeve ortê. Tiştêke di van mufewedatê hanê de Danûstendina ke hatiye kirin di orta vir û Şamê de esasen di cewherê wê hinek tişt mueyen tên nîqaşkirin. Ewana jî bi israra hinek terefa ye. Yanî tiştê esas heger mere binere ji bo me wek Rêveberiya Xweser, wek Rojhilat, Bakurê Rojhilatê Sûriyê ke em dibêjin, îtîfaqiya dehê Adarê heye. Îtîfaqiya dehê Adarê Ne tenê bendeke demcil quwat li eskerî ye, hêzên eskerî gerek bibin yek. Ne ev e. Heta vê kelîma hanê ewana her kes ji gorî xwe tehlîl dike. Tirk li gorî xwe tehlîl dikin, hikûmeta Şamê a nuh li gorî xwe tehlîl dike, lê em jî li gorî xwe tehlîl dikin û ev ya pir eşkere ye. Terefê herî herî eşkere di vê meseleta hanê de Rêveberiya Xweser a dibê em hazir in, Ji bo qewetê xwe eskerî bikin yek, ema bingehek gerek hebe, esasek ser hebe, gerek ev qewetê hanê din. Êge niha Sûrî dibêje qewetê me ye, êge wê gerek ev qewet tev lê bibin, ji bo demcek çêbibe, ew qewetê hanê tune ne. Ew qewetê hanê Heyet Tehrîr Şam e, fesail in. Ew qewetê hanê Ebû Emşa ye, ew qewetê hanê wekî din ji van van çikê hanê ne. Tu cêşek fi'lî wetenî li ser bingehek wetenî hatibe çêkirin û ji ev cêşa hanê here tev li wê bibe tişkî warê tune ye. Ji ber wî hawî ev ya gerek giftûgo gelek ser bê kirin ji bo heta mere karibe pir zelal bike vî tiştê hanê. Lê ewana di qenaetê min de mesela wan ne ji vir dest pê dike. Mesela wan dixwazin hinek benda têxin pêşiya yek bendê wê îtîfaqa hanê têxin pêşiya hineka de, hineka inkar bikin û hineka derxin pêş li gorî ke mesleheta wan dixwaze. Ew bend wekî çi doktor yanî tu behsa kîjan yanî behsa kîjan mijaran dike? Ez ê niha bêjim. Meselen meselê heqê Kurda, meselen heqê pêkhatiya, meselen tebîeta vê dewleta hanê wê çi be? Hewiya vê dewleta hanê wê çi be? Kîmlika vê dewleta hanê wê çi be? Ew ê dewletek dîmoqratî be, ew ê dewletek teedudî be, ew ê dewletek her kes ji van pêkhatiya. Mişkile çawa çêbûye? Ge ev hikûmeta hanê nuh piştî ge hat Şamê komek tişt ser hevdû kirin. Hîwar wetenî elesas çêkir, bê hîwar wetenî elan destûrî çêkir, bê elan destûrî wek xelkê întixabat çêkirin, meclis şe'b bê tiştek. Van tiştê hanê giş komî ser hevdû bûn. Mestelak mezin derxist ortê de, di netîca wê de tiştê Sahil çêbû, di netîca wê de tiştê Siwêda çêbû. Heger karîbana îhtîmaleke nehatiba dî ev sêbare bikiraya hundirê Cezîrê wana va tiştê hanê jî bikirana. Encex di netîcê de pir hat xuyakirin ge sîstema bi vî şiklê hanê hatiye danîn heta niha nameşe. Îcar dixwazin çi bikin? Dixwazin Bakurê Rojhilatê Sûriyê hinekî bêqewet bikin, ji ber wî hawî israr dikin ser vê qewetê. Lê nerîna Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî pir eşkere ye, divê temam em bi welatekî re ne, bi dewletekê re ne û em hêzê xwe eskerî jî mimkin e ew bikin, encex ev hêzê eskerî em ê çawa bikin yek? Gerek em li ser vê tiştê hanê rûnên. Meselen, qiyada vê cêşê wê kî be? Serkêşiya vê vê cêşê wê kî bike? Qewetê mezin dubat, komîtanê wê wê kî bin? Eva cêş wê ser çi bingehê be? Ma wê cêş mane pir eşkereyekî qewetê rêveberiya xweser yanî hêzên Sûriyayê Demokratîk û hêzên artêşa Sûrî nuh. Pir dûrî hevdû ne. Îdeolojî pir dûrî hevdû ne. Fikir dûrî hevdû ne. Ragihandin dûrî hevdû ne. Meselen di nav Hesedê de hêzê jin hene, ev hêzê jin wana tu hizûr, tu hebûnek wana di artêşa de tune pekî vana wê çawa bikin? Nerînê siyasî muxtelif in. Înkara Kurda di ortê de heye. A bî de çi heye? Ebeden dixwazin wê çawa bikin? Dixwazin mesela Kurda û mesela Bakurî Rojhilatê Sûrî bi tevayî bikin ke enû meselak eskerî. Na na. Ebeden. Tiştê herî em pê xîlaf nebin li ser meselê yekîtiyê qewetê eskerî ye. Tiştê xîlafatê din hene ew jî hebûna dewletê, kîmlika dewletê ya di jî heqê pêkhatiya û jê jî heqê Kurda. Heger em vana ser netefiqin tiştê dinê besît in. Lê tevî ha wî gişî agahiyeke ê me hene û ez bawer im heta astekê rast in û do pêr di di dehsaliya damezrandina meselê de hevalê Mezlûm pir pir eşkere wî tiştê hanê got, got ev tişt dimeşin, mişkilê wê hene, mişkilê wê hene. Sorin hene, sorin hene. Lê doz jî li ortê de ne. Ev her carê tê guhertin, her carê gavek tê pêş avêtin, lê hîna çareser bûyî bi tevayî, na çareser nebûye. Ema ji terefê din jî, ji terefê me jî de. Yanî dixwazim wê bipirsim, bi dîtina te vê gavê Amerîka, Brîtanya, Frensa çawa li van danûstandinan dinerin? Bêtir ew alîgirên kîjan çareseriyê ne ji bo tevahiya Sûriyeyê? Bine hevalê min delal ez civîna a Meclis Emn Duwelî aga li Şamê çêbû ez hazir bûm. Cara ewil ge Meclis Emn Duwelî dewletê Meclis Emn giş bi tevayî her 15 çinciyekî welatekî wana eşkere jî got. Ewana jî nerînê wan ew ez wê eşkere werê mereveke. Ewana dixwazin di Sûriyê istiqrarek çêbibe. Ji bo istiqrar di Sûriyê çêbibe çekê meftuhî Sûriyê vekirine. Amerîka jî wa kiriye, Rûsya jî wa, Îngiltera jî wa kiriye, Fransa jî wa kiriye. Encex bi şert vana karibin istiqrarê bînin. Lê tiştekî din heye di ortê de. Ge êdî evanê kesê ge israr kirin ge ev çekek vekirî bê dan ji bo Heyet Tehrîr Şam ji bo istiqrarê Sûrî çêke, êdî ew çeka hanê xelas dibe. Çima? Meselen lê Zîgra Hemdo gotiye, gotiye me ez jî alîkariya wan kir lê Diyar e gelek muteterifî di nav wan de ne, diyar e gelek hezê DAIŞ di nav wan de ye. Ev tiştê hanê, ev kiryarê hanê ge tên kirin û gavê ge navê jî nayê avêtin, nayên avêtin, gavê demokratîzekirin. Heta ev Meclis-i Emn Duwelî jî ge digot, digot temam em bi istiqrarê re ne lê Heqê pêkhatiya gerek nêxwarin, heqê pêkhatiya gerek bê dan. Evana tenê aliyê xwe di meselê tê dixwînin. Wexta ke aliyê din inkar dikin, di wê çaxê diçe çi? Diçe kiryarek wek a Sahil, kiryarek wek a dema Swêda ke bê kirin. Tehdîda xelkê vî şikilê hanê dikin. Heger bine berî sê meha çar meha her qese te digot û her kes kê nizanîbû ge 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 DAIŞ li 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 deşta Tedmir heye û li ser wan riyana heye û li Bişrî heye û û li van sehrayê hanê gelekî tije ne û heta li hinek bajara û heta li Der'a hene û heta li Şamê de hene û derê din hene. Her kes vê hayê zane. Îro wexta ge vana derdikevin eva pir xuya dike ge ew siyaseta ge hikûmeta nuh a ge hatî Şamê didime şandin û bi elaqetê xaricî dixwaze hel bike ew ya hel nabe. Gerek di hundir de guhertin bê çêkirin. Di qenaetê min î şexsî de êge herî kare istiqrarê çêke di hundirê Sûrî de. Êge herî kare alîkariyê bike bi hikûmeta Sûrî a nuh re ke istiqrarê çêke hêzê Sûriyayê Demokratîk e. Çima ew karin yek ji ber mentiqa wan bi istiqrar e xwestin hemî tiştî bikin ji bo istiqrarê li wê mentiqê tune bikin nikarîbûn ev yek. Di du helwestê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk li hember van pêkhatiya helwestekî demokratîk e baweriyê tîne. Yanî miletê Sahil ya miletê Durzî heger were dibêjin ino elaqetek heye û elaqet uza ya Îsraîl û ça ebeden tişkî ne waye. Helwesta Hêzên Sûriyeyê Demokratîk hiştiye hemî milet û pêkhatî baweriya xwe pê bînin. Ji ber wî hawî heger ev hikûmet karibe Dîsa elanek xwe yî destûrî, beyanek xwe yî destûrî nuh derxe ya ji nuh dibike ya bi terîqake ya ew hiqûqê van pêkhatiya wana dîsa di hundirê hîwareke çêbike, ez bawer im qeweta herî mezin ke kare alîkariya yê bike Hêzê Sûriyayê Demokratîk e. Tiştê ecêb mixabin ino ev refda hanê ji cî didin tê. Yanî wê Tirkî bêje te dî roja din yek wê ji hikûmetê jî bêje wela em dixwazin dem mij bibe. Okey demjêr hazir in. Ka haziriya we ka hêza Ka ev artêşa ge wê Hesedê were tevlê bibe. Tanî ew êjdahanê tune ye. Erhel hese dênarê tev Ebû Emşa nabe û tev Hatim Ebû Şeqra nabe û tev niza êdi nabe û êdi nabe tev Emnil Am nabe êge do hero tije navî Daiş derdikevin tev êdi nabe helbetê ev heqê vê qewetê yê ge xwe biparêze û ne xwe diparêze heqê wê yê heqê miletê Sûrî li vê qewetê heye ge wê biparêze. Doktor dixwazim wê pirsê jî ji te bikim yanî niha agahî hene ku pêşnûmeyek reşnivîsek ji hikûmetê hatiye Ji rêveberiya xweser pêşî tu vê gavê çawa dibîne agahiyên te derheqê wê de hene tune ne. Ya duyem madem tu di civîna Meclisa Ewlekariyê ya Şamê de hazir bû beşdar bû yanî ew çawa li nenavendiyê dinêrin a a ku vê gavê rêveberiya xweser û qesedê pêşniyar dike. Ha pir eşkere ye hevalê Mîr Zelal. Pir eşkere ye wexta ke ewana dibêjin heqê pêkhatiya wisa çî bikin di îdareyê la merkeziyetê dibînin. Tiştekî din jî heye. Yanî Ehmed Şere bi xwe tim dibêje û mêrik bi ev soza xwe ve diyar e girêdayî ye di vê meselê tê de dibêje di bin di bin seqfê welat welat de hemî rengê la merkeziyetê mimkun e. Ji xwe eslen Ev mesele ne merkeziyetê ne tenê ew. Ji xwe re bala xwe bidê ew ana dest pê dikin meselen El Cemhuriye El Erebiye Sûriye Erebiye jê re dikin Cemhuriye Sûriye îstimal dikin. Eva giş bi zanebûne û bi ew dixwazin haziriyekê bikin. Encek hinekî din hene evane ge êge serkêşiya hete çê dikin qenaetê min de evane ê hinekî dixwazin guhertina çêkin. Encek ne bi serê xwe ne. Dixûtatê duwelî hene, dixûtatê din hene. Ewana dihêlin ew bikin. Hêz ê Meclisên Emnê Dewlî jî gişa digot. Digot her tişt alîkî istiqrar û ew ama heqê mukewînata bi îtarekî la merkezî di vî şiklî wî şiklî gerek bê dan. Eva di hundirê xîtabê ge hatin dan ji wana re jî di hundirê cewabê wana jî hebûn. Evana ew jî dizanin, alim jî vê dizanin. Yanî tu înkarek ji vê meselê re ez bawer im tişkî ebes e. Çima? Ji ber ev sîstema a yekalî a merkezî a em dibêjin ew sîstema hanê berê Sûrî çawa çêkiribû Sûriyek werê bû wexta ge Heyet Tehrîr Şam ya hikûmeta Şamê ne xwest îca bi şiklekî din wê ferz bike îca meczere çêbûn. Niha de her herê wê vatişê hanê gerek. Ji bo wî hawî jî esasen heger mere bixwazin vana çareseriyekê bixwazin, çareseriyekê bigerin tenê wê çareseriyê di lamerkeziyetê dibînin. A ev lamerkeziyet siyasî be, îdarî be, çawa be ez bawer im ferq di wê mesela hanê de di wir di wê nîqaş bê kirin gelekî. Ama gerek lamerkeziyetek bê qebûlkirin. Pirsa dawî doktor û bi kurtayî. Niha di peymana dehê Adarê de yek ji bendên wê ew e ku heta dawiya salê bila komîte hewl bidin ku bi cî were. Bi dîtina te wê heta serê vê salê wê gavek bê avêtin di warê peymana dehê Adarê de yan jî mumkin e ku ev peyman were dirêjkirin? Ez dixwazim du tiştan vê hêlê dibêjim. Yek Di dîsa di dehsaliya damezrandina meselê de heval Mezlûm got, ne got mizgînî ya got tişkî wek mizgînî ye. Yani tişkî ji mizgîniyê biçûktir. Yani min fehm kir ino wê hinek namê baş yani guhertinê baş bên ew kirin. Lê tişkî din jî bêjim yani Esas di van meselê hanê de werê bi zeman eyar nabin. Kengî xarîte terîq çêbû û di wê xarîte terîq de îca xarîtak zemenî jêr hat danîn, wê çaxê xarîta terîq muhim e. Ev ya ez dîsa jî dibêjim ji bo ji bo meselê Sûrî çawa lazim e xarîtak terîq hebe, guhertinê siyasî, guhertinê iqtisadî, guhertinê seqafî, guhertinê telîmê me van beran bica gişa de. Bî mafî me eskerî Jêr xete bê danîn ji bo çima ev sîqet di ortama wan de nemayî gerek ev sîqet bê çêkirin ji bo sîqet bê çêkirin jî gerek qewetê navbeyn karibin rolek xwe damin ji vî tiştê hanê bilîzin di hundirê xerîtak tarîx de çêbin ji ber wî hawî nehatî seknandin û sersal ne çîkek ji ezmana hatiye û xelas tê girêdayî na yanî gav bê avêtin di qenaetê min de nîqaşatê getên kirin Baş in heta astekê her tişt nehatiye helkirin ema bi alî helê jî çûye. Ez xeberê min ji hinek tişta hene ne jê tune ne. Ez bawer im bi alî helê di hinek çûye. Gelek nuqteyê geberê ne tefiqîn hêdî tefiqin. Hinek nuqteyê din jî dixwazin îzafe bikin û evana ê navberiyê jî dikin hemî qeweta xwe din ji bo ge çareseriyek çêbibe. Doktor Nasir Hec Mensûr, Rêveberê Navenda Sûrî ya Lêkolîn û Diyalogê gelekî spas hûn beşdar bûn û agahî hûn jî şîroveyên xwe derheqê danûstandinan bi me re biparve kir. Gelek spasiya we dikim û silav û hurmet ji we û ji hemû temaşevanê we re. Gelek spas.